Berbijara Demokrat ya serokatiyê û cîgira serok Kamala Harris giraniya axaftinên xwe yên derbarê Îranê daniye ser mijarekê, ew jî berevanî ye. Vî bizanin, ez ê qet dûdil nabim ku her biryarekê pêwîst bikem ji bo berevaniya hêz û berjewendiyên me li dijî Êranê û tîrorîstên ser bi Êranê ve. Di dibeyta li gel hevrikê xwe yê komarî de serokê berê Donald Trump, Harris soz da ku ew siyaseta berevaniya Îsraîlê jî di nav xwe de bigire. Ez ê her gavkariyekê bidim Îsraîlê ku berevaniya xwe bike, bi taybet geva ku te ser Îranê û her gevek ku Îran û komên ser bi wê dijî Îsraîlê dixwîn. Rêveberiya Biden û Harris meha Nîsanê alîkariya Îsraîlê kir ku berevaniya xwe bike dijî êrîşeke asmanî ya bêpêşîne ji aliyê Îranê ve. Her wiha Rêveberiya Amerîkî meha borî keştiyên şer şandin herêmê da ku rê li ber Îranê bigire ku careke din êrîş neke. Dibe ku tekezkirina vê helwestê cihê Harris li cem hinek Amerîkiyan xweş bike. Ez bawer dikim ew dizane ku Amerîkî ji şer westiyane û bêguman ew naxwaze xuya bike ku ew li şerekî din digere. Lewra kî li dijî berevaniyê ye? Amerîkî derbarê êrîşkirinê xembar in. Îca dibe ku ev beşek be ji wê yekê, bi taybetî di çarçoveya dîroka 25 salên dawî de. Lê her wiha rêveberiya Biden û Harris di tebaxê de dît çawa komên ser bi Îranê ve asta dijminahiya xwe zêde kirin, tê de êrîş birin ser bingehên Amerîkî li Îraq û Sûriyê û dîlekî Amerîkî li Xezayê kuşt. Ti tolhildan ji aliyê Amerîkayê ve nehatiye kirin. Wan helwêsta berevaniyê wergirtiye. Xembariya min ew e ku Îran wê peyamê werdigire ku ew dikare provokasyonê bidomîne û li gor xwe astê bilind bike. Û tişta ku wê Amerîka bike bersivdana ne destpêşxerî ye. Trump tekeziyê li rekora xwe ya sizadana Îranê dike ji ber kiryarên wê yên xirab dema ku ew serok bû. Min ji Çînê welatê din re got, eger hûn ji Îranê bikirin, ez nahêlim hûn li welatê me tu karekê bikin û ez ê baca gumrikê bi rêjeya sed sedî pitir daynim li ser her berhemekê hûn bişînin. Di dibeytê de Trump rêveberiya Biden û Harris tawanbar kir ku ew bi sivikirina givaştinê Îranê û komên wê bihêz dike. Wî her wiha soz da ku metirsiya Îranê çareser bike, lê hûrgilî di vê derbarê de neda. Binêre çi li Rojhilata Navîn diqewime, ez ê wê yekê zû çareser bikim. Di dema serokatiya xwe de Trump du salan kampeyna bi navê givaştina herî zêde li dijî Îranê birêve bir. Dûrketina Trump ji pabendîbûna bi wê stratejiyê bijareyê dide wî ku siyaseteke nû pêk bîne ku zûtir givaştinê li Îranê bike. Tişta hevbeş di navbera Harris û Trump de ew e ku her duyan negotiye ew ê çi bikin eger Îranê bombeya navokî çê bike. Ev jî egereke ku karbidestên Îranî behsa wê kiriye. Ji bo raporta Michael Lipin li Washington, Sîrwan Quço, Dengê Amerîka.